Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Em îro dersan niha dixwînin. De'wa xwe dikir bi dest û ezman, destê wî bi seyf û dev bi Quran. Xweş xilqet e hem resûl e hem mîr, pir hikmet e hem kitab e hem şîr. Naxwende sebeq muderrisê am, bêmal û menal. Sahibê en'am, bê xeyl û heşem bi xwe cihangîr, bê tebl û elem cîhan sedagîr. Herçî te didî meger her ew bû, leşker ji cinûdê lem terew bû. Behsa û pesn û wesfên Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam dike. Bi ji dawa xwe dike bi dest û ezman. Hem destê xwe hem zimanê xwe. Yanî dev jî digû, zimanê xwe jî digû, kiryarê xwe jî dikir. Destekê wî şûr tê de bî, destekê wî Quran tê de bî. Yanî teblîg jî dikir û eger îcab bikira jî ev teblîga xwe bianiya cih, şûr jî dişuxuland. Xweş xilqet e, hem resûl e hem mîr. Pir hikmet e hem kitab e hem şîr. Ev xweş xilqet e. Yanî ev xilqeta wî hem resûl e hem mîr, hem resûlî dike û hem jî mîr bî. Pir hikmet e hem kitab e hem şîr, hem kitab di desta de bû hem jî fizîkî quweta xwe dişuxiland. Naxwende sebeq muderrisê am bê mal û mena sahibê en'am. Pêşî hingê nexwendibî ema muderrisê cemî însana bî, muderrisê umûmî bî. Bê mal bî, bê menal bî feqet sahibê en'amê zehfî bî, pir bî. Bê xeyl û heşem bi xwe cîhangîr, bê tebl û elem cîhan seda kir. Hespên wî, orduyên wî, eskerê wî nebî. Feqet cîhan vedigirt. Bê tebl bî, bê dihûl bî, bê elem bî ema dengê wî giha cemîê enhaê alemê. Nexwe herçî te didî meger her ew bû. Leşker ji cinûdê lem terew bû. Heçî te bidîta te bûqê eskerê wî ne. Demekê leşkerê wî ji eskerê lem terew ku melaîket bîn. Bê xeyme û baregah û eywan ewran vedida li ser wî seywan. Bê çadir bî, bê baregah bî, bê dîwan bî, bê eywan bî. Ewra li ser wî dikirse. Hindî ku ji pêş ve ba xeber bû, ev çendî ji pişt ve ba baser bû. Hingî li pêş xwe ve didît xebera wî jê hevî melûmatê wî hevîn, ew çende li paş xwe ve jî didît û xebera wî jê çêdibî. Sihdan nediket ji wî li erdan, vêk re dibihîste sed xeberdan. Wek cismê Latîf siha wî nediket erdê. Bi sed xeberdan batan kirin, vêk re hemû jî seh dikirin. Goyende dibûn di gel cemadat, Pûyende dibûn di gel nebatat. Bi wî ve dida û distanda, cemadata diştexilî, kuça re diştexilî, kevira re diştexilî. Pûyende dibûn di gel nebatat, şecera nebata darika giyayî pê re dihat û diçûn. Yek new'ê nema ji cinsê heywan nîne bi nubûweta wî îman. Yek heywan cinsê heywanan nema ku pêxemberiya wî qebûl nekiriye. Îlla ku hinek jî îbnê Adem bûn derxwarê ateşê cehennem. Illa hinek îbnê Adem bawerî pê neanîn bûn babet û layîqê agirê cehennemê. Elqissa Di erd û asîmanan hasil di cemî'ê ins û canan erd û asîmana cemî'ê însan û însan û cinnan nînin bi şerafeta wî tiştek nabit ji wî zêdetir me tiştek. Di şerafeta wî de kes tunînin ji wî zêdetir jî piştovaniya me bikir me tunînin. Ew bê him ew bê mededê di ummeta xwe mimtazî kirin bi himmeta xwe. Ew bê mededên bi quwetên ummeta xwe mimtaz kirin ser hemî kesê xistin. Wer awî wer rengî dîn qewî kir şer awî sîrat mustewî kir. Weraeta wî tirs Xwedê tirsiya wî dîn pê qayîm bî, şerîeta wî rê û rêbaz rast kirin. Nexwe alim hemî şibhê enbiya ne, alim hemî wekî pêxemberan e, îşker in. Abid hemî pêk ve ewliya ne, abid jî pêk ve wek weliyan in. Ferdek ji sehabe ê dikubar 500 ji dîlawerê dikufar yek ferdê ji sehabe ê wî 500 cengawerê kafira ew cumle digel yekê seraser nedibûn bi mehabetê beraber. Mehabeta xwe, tirsa xwe, hêza xwe, quweta xwe nedibîn. Beramberê wî yekê sehabî. Vêca dibêje Quran û xeber çi mucîzat in, ayat û siwer çi beyînat in, Quran û hedîs çi mucîz û çi beyanatên xweş in. Bûbekr û Omer çi xweş qerîn in, Osman û Elî eceb guzîn in, Ebûbekr û Omer çi hevalên baş in, Osman û Elî çi rê bibin, çi Çi bijartî însan in, ey padîşehê Polendî baye, ey padîşehê baya wî bilind, xurşîdê felek nişîn û saye, ew xurşîda di bin felekê de kirî sih. Ne'tê te bi ilmê min mehal e, ez nika wesfê te bidim pê ilmê xwe. Meddahî ji bo te Zulcelal e, çimkî Xwedê Teala bi xwe medhê te. Inneke le'ala xuluqin ezîm dibêje. Ez dê çi bibêjim ey şehînşah, ey şehînê şaha, şahê şaha. Wesafê te ye kelamê Allah, kelamê Xwedê wesfê te dide. Ez nika vê bi tişkî bibêjim. Şaha, ji te re xweş îsme Yasîn, Taha, ji te re tilisme re Tasîn. Ey şahê min, navê te Yasîn bi xweş nav e, Tasîn bi dîsa xweş nav e. Her ew bes e ey Hebîbê Muxtar barî ji te re bijî te sond xwar. Xwedê Teala bi navê te sond xwar bijin le umruke pê navê te sond xwit ew besî te ye. Sed car bijiyê te ey keremkar gerdê me hebin guneh 200 car dîsa bi emrê te ez sond dixwim 200 bar gunehê me hebin. Sed mertebe gerçî em xirabîn emma ji te bêumîdî nabîn em ji te bêumûd nabîn. Heta bigihê te xaniyê jar heta behsa xwe diket napak û pelîd û wacîbin nar ew ê nabaş ew ê îşê wî bêmerêz û minasibê agirî wî behsa xwe diket. Ew jî bi xirabî û seyînî dawa dikitin bi ummetînî xirabiya xwe bi seyîbûna xwe elhabûn nefsa xwe dikit. Wî ved emelê wekî kîlaban ew ê emelê wî nespehî wekî sa haşayî wî barê bike peyrewê sehaban wî jî bike peyrew rê bide pey sehabiyê xwe Xwedê Teala rehma xwe li xanî bike. Amîn. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn.